ev ez im, jineke bi tenê. Di rojbera demsala sar de, di destpêka fêmkirina hebûna lewitiya erdê de, û şîneke xwerû û asîmanekî xemgîn, û bêhêziya van destên betonî. Dem bihûrî, dem bihûrî û saetê 4 caran lê da, saetê 4 caran lê da. Îro roja yekem a meha diyê. Ez raza demsalan dizanim û ez peyvên kêliyan fêm dikim. Rizgarker di gorê de razaya û xaka pêşîrander nîşaneyeka ya aramiyê ye. Dem bihûrî û saetê 4 caran lê da, li kolanê batê, li kolanê batê. û ez bi hevşabûna kulîlkan, bi xwençên bi bask ên lewaz êkêm xwîn û li vî zemanê betilê yê êşa zirav ketî difikirim. û zilamek Ji kêleka darên têr re derbas dibe. Zilamê ku demarên wî yên şînewrî, mîna marên mirî, bi du aliyê sê wî re bi jor ve xwe hilkişandina û di cênikên wî yên serûbingûyê de wek teya xwînî dubare dikin. Silav, silav û ez li hevşabûna kulîlkan difikirim. Silav ey xeribiya tenêtiyê, odê ji te re dihêlim. Ji ber ku ewrên reştarî her tim peyamberên ayetên nû yên paqijiyê ne û di şahîdiya mûmekê de razeke eşkere heye ku wê tiroşka herî dawî û ya herî zêde ronîkêş baş dizane. Em baweriyê bînin, em baweriyê bi destpêka demsala sar bînin. Em baweriyê bi wêraneyên bexçeyên xeyalê bînin, bi dasên serûbûnbûyên bêkar û libên dîl binêre bê çi berfek dibarê. Dibe ku rastî ew her du destên ciwan bin, ew her du destên ciwan dibin barîna berewest a berfê de binferv bûn û sala din dema biharê bi asîmanê pişt pencerê re hevxew dibin û di laşê wî de dipijiqin avpijên destî kes ê kêfperest. De bibişkive ey yar, ey bêemsaltirîn yar. Em baweriyê bi destpêka demsala sar bînin.